Di demekî de fermanberên herêmê çavereya dabeşkirina Mûçê meha Eylûlê sala derbasbûyî bûn. Lê civata wezîrên herêmê, fermanber ji parvekirina tevaya Mûçê wan yê sala derbasbûyî bêhîvî kirin. Ji bilî wê jî biryar dan bi helgirtina beşek ji Mûçê fermanberan lê destpêka îsal. بێگومان حکوومەتی هەرێمی کوردستان نکۆڵی لەوەش ناکات کە جیال لەم هۆکارانە هەڵە و کەموکوڕی کارژێڕی و داراییش کاریگەری لەسەر دروستبوونی ئەم دۆخە داراییە هەبووە. حکوومەت هەرزوو دەرچی بەمە کردووە، بۆیە ماوەی زیاتر لە ساڵێکە لە چوارچێوەی بەرنامەیەکی چاکسازیدا کار بۆ دانانی سیستمێکی کارژێڕی دارایی توکمە دەکات و هەفتەی ڕابردوو بە فەرمی بەشێکی ڕاگەیەنرا. Li gorî zanyariyên NRT helgirtina Mûçê fermanberan bi rêjeya sedê 15 bû sedê 25 dibe û helgirtina mûçeyên pile bilindên hikûmetê jî bi rêjeya sedê 75 dibe. دروستکردنی هاوسەنگی لە نێوان داهاتی سنوورداری هاوڵاتیان و نرخی کاڵا و شمەک و خزمەتگوزاریەکانی ڕۆژانە، بە تایبەتیش خۆراک و تێچۆکانی عیادە پزیشکیەکان و پشکنینی پزیشکی و نەشتەرگەری و دەرمانخانە و کرێی خانوبەرە و کرێی خوێندنی ئەهلی و دایانگەکان و باخچەی ساوایان و هەروەها خزمەتگوزاریەکانی ئینتەرنێت و نرخی کارەبای مۆلیدە ئەهلەکان. بۆ ئەو مەبەستەش ئەمڕۆ ئەنجومەنی وەزیران دەسەڵاتی پێویستی دابەزاند بۆ وەزیرە پەیوەندیدارەکان و پارێزگارەکان. هەر لێ گۆری زانیارین NRT دê civîna îro civata wezîrên herêmê da. Biryar hatiye dan bi pêkaniyan lijneyekê bo rêxistina dawama hêzên çekdar ewên dê berûkên şer da. Hikûmeta herêmê sûza wêkê bi fermanberan de ye. Ku ji niha pêda li gorî sîstemên nû Mûçe di demê xwe de dête parvekirin û li destpêka hefteya dehatî de jî dabeşkirina Mûçê dê destpêketin. Dê civîna îroya civata wezîran da 5 biryar bo rastîbûna krîza darayî hatine derkirin. Ku pêk tên jê yekem piyadekirina sîstemê helgirtina parê Mûçey û dermalê fermanberan ji bilî Wezareta Pêşmerge û Hêzên Ewlekarî. Duem, ew fermanberên otomobîl bu hatine terxankirin ji aliyê Wezaret û fermangehên wan ve divê di ji niha pêda ebxwe xercên wan otomobîlan lêstûyê xwe bigirin. Sêm, pêkayîna lijneka hevbeş lê dîwana çavdêriya darayî û Sekreteriyeta Civata Herêmê bû karobarên petrol û gazê û Wezareta Darayî û Aborî û Wezareta Samanên Siruştî bi armanca serpereştîkirina wirbiniya tev hejmarên hesabiyên taybet bidahatê bi destvihatiyê tevaya proseya petrol û gazê li Herêma Kurdistanê. Çarem, hikûmeta herêmê biryar daye tevaya proseyên firotin û kirîn û guhartina petrola xaf û berhemên petrolê ji bilî wê petrola xaf ku rêka bûriya petrola Kurdistan tê teşandin lê rêka zekina eşkera û bangewaza giştî bîtin li ser binemaya hevrikî û peydakirina derfeta yeksan bo kompanî û belenderan. Pêncem, biryar hatiye dan bi rastbardina wezaretên peywendîdar û parêzgar û qaymuqaman bi hevbendî digel jûrên bazirganî û çavdêriya bazirganî bo çavderîkirina bazar û kêmkirina bihayan lê tevaya bêvan da heye ku arman jê civata wezîran desthilat pê rabête dan bê wezîrên peywendar û parêzgaran. Ew qasê parê fermanberan ku tête helgirtin wekû qerz li cem hikûmetê dimîne bê Mûçê sala derbasbûyî ve jî. Biryarên civata wezîran lê êkî êk 2016 hêne cîbicîkirin. Lê wî berbarî tevaya lêbirînên qerz û pêşînên hikûmetê li cem Mûçe xweran dê hêne daxistin.